Cardin silav. Ev care Taksî Remezan li bajarê Duhokê ye. Yek ji pirsgirêkên bajarê Duhokê ew e ku heta niha beşek ji wî xelkê ku bazarê wan sotî nehatîne qerebûkirin. Di dema çar salan de du caran bazara Duhokê hat sotin. Cara yekem 2013 bû heta niha dikandarên wê qerebûya xwe wernegirtiye. Cara duyem jî bazara Çelê bû, ewane wekî alîkariyekê ji parêzgeha Duhokê wergirtiye. Em dê îro li pey wê yekê bigerin çima heta niha dikandarên evî bazarî qerebûya xwe wernegirtiye û çi guhertin hatine kirin. Li gel me bimînin. Me tawîza dane me. Dikandar hemî wekî jê dibêjin xwebûneyên ha kirin rastî berî sê salan. Yanî sot û û cenabê serokî nefsî şevê qerar da sîka dokê bête qerebû kirin. Ev te behsê berî sê çar ew 2013 ye. 2013 ye. Belê. Wanê em ev mileta xir dîv qirarê serokî tê tu çi? Weya ne. Wextê axna serokî neyê te cêbecê kirin. Xwediyatê kê te cêbecê kirin? Baş e nûke. Dikandara jî sora ama wextî giyê gol axna serokî bûy xirab pêk ve dest avê te dikanê xwe kerem kir. Ev e. Belê. Xirab pêk ve careka dî dest avê te dikanê xwe. Xelkê bû çî li ser çi binyat? Ser çi binyat yanî emelek hebû, emelek hebû ku hikmeta Duhokê, hikmeta Kurdistanê efan dê tewîzê de dê, te qerebûyî de dê. Nefsî şevê cenabê serokê ku vê sîka Duhokê bi te qerebû kirin. Û çi bû me diyar nebû û bû me çi nekir jî. Eve çend e? Çar sal bi ser ve çûn. Hewa çend cara navê xwe nivîsîne, çend cara lijne hatîne. Gelek ca lijneyê hatîn. Em ê çûne leqê, em ê çûne gelek dewrê hikûmî, em ê çûne dev gelek şexsa jî. Hizbî ne, hikûmî ne, parlamentar in. Em ê çûne dev gelek şexsa. Ez şexsiyen yê çûme dev Cehferî Mînkî. We'd bît gelek we'd dane bû me çi nekir. Me digel hemî erda muraceeya kirî. Kesê xwe cewabek jî nedaye me. Û ev sîke jî xir mes hesibê xwe çêkirî ji kaşê bigire û hemî tişta tiştê kahrabayê û dergeha û yanî hemî hemî. Gilêş yê sîkê wextî sîk hatiye sotin me ser hesabê xwe avêtî. Me bi xwe keyê digirtîn her şev 20 keya 30 keya me dibirîne şaxkê. Hikmetê ew jî bû me nekiriye belê. Xwe hikmetê ew jî bû me nekir. Xwe tiştek jî tê ve nemabû. Yanî dîkorê wê, seqfê wê xwe tiştek nemabû. Def hemiya. Def muhafizî, def Nîçirvan Ehmedî, def def liqê yanî çi cih nîne em neçûnî beş qesda ev ber pîvazekî jî netîne. Çi ne hema ma hema bo dihokê çi hesib nake. Kî bo dihokê çi hesib? Hema hemî. Hema hemî. Gel sotnê û gel dîkora û dikanê xir defter xira nêzîkî 15 defter esê da sare. Hema wada ewilî serokî dabû gotî ku bêne qerebû kirin û piştî hingî çi deng jê nehatî ne eva xir feqîr in ma eve eva çi heye. Bawer bike geleka nû ke deyn deynê li Dubey hêştayê li dev. Hema ez koyê çûme. Ez deyndarê Dubey me ne çûm çûme. Vêga vê navê Duhokê yê çûy elesa teşxel ciyatiyê. Bo çi ye vel kî ve ye? Vel Dubey. Bo çi bi teşxel ciyatiyê? Hemî qumaş tînan deyn tînan. Pa di qumaş sot çû. Çi parejê nîn, pareke ne hîmet pare ded û we jî pare nîn feqîran. Ez çime Dubey bes ne wekî berî û ew jî bîzaeyê wekî berê nadene min. Çimkî ez ê deyndar im li wêrê. Baweriya wî jî wekî berê bi min nahêt. Wextê wez'ê xweş xweş hema dibêjin ji 2010 heta 2013 çi ji wî wez'ê xweştir nebû. Çi kiriye bû dogê? Çi kiriye bû em ya? Wextê dikanên me sotên wez'ê me yê fûl bû. Yanî wez'ê gelekî xweş bû. Çi mişkîle nebû, DAIŞ nebû, tiştek nebû, şer nebû. Çi kir bû me? Ewil axtin wextê sî sotê serokî gotî tawîza wan denê. Axtina serokî bi cih neyîne. Cemaet leqê caba me firê kir. Gotî we'd bît piştî întîxabatan bêne qerebû kirin. Bes çi nekin wekî jî dibêjin sîkê niyet bû lafîta pilawîsin. Lafîta pilawîsin dijî hikmetê, dijî vê şolê. Gotî we'd bît piştî întîxabata bêne qerebû kirin. Bes ez dibêjim parî me xir dane pofdan ku tiştê zer. Daxwaziya me yanî ev biryare bête cêbecêkirin ku wekî Serokê Herêmê gotî bêne qerebûkirin. Ser vê tevîzê re jî dibêjin me dê avahiyê hewe xirab bikin beledê. Te yê çê kirî avahiya xwe piştî ku sotî? Me yê çê kirî me 200 defterê dolarî yê li vê avahî day. Nûke şinî bernameyekê dî bi me tîne welahî ev avahî. Dê kevît yê xirab e me fehsê dikirî filan e bêvan e devî ser dinga vêre pêl em xirab kên. Em jî qebîl nakin bêkin mistehîlat e ev tişte rî det. Em ê dawa tewîza xwe dikin. Tewîzên hatine me piştî giştî careke dibêjin ev dê avayî jî xirab ye. Yani ev bûye sê car ku ne em xisaret. Xwe tiştek me newergirtiye. Xwedê heta biga ki geleka ser xwe sepê xwe ne deyndar bûne, qerdar bûne. Bu çi yani bu çi hatine vêre yani kê xwastîne ewlen yani. Xelkê me dixwastîn. Kê? Xelkê. Xelkê kêm em xelkê îmarê ne. Boçî? Ê boçî xas. Te çi te yani te zarar dîtiye? Wed bêt yani ayê dirist dirist yani wed bêt xirab ke îmarê zî ê tamam ge. Ne ne ew ne bêt xirab ke. Belê xirab ne ez zanî şilê me vêrê em zanî. Tu dikandarî? Ha bu dikandarî. Ê boçî tu dikan te nasod bû? Belê ne ne wala bu gêjî ne bes sod bû çi jê. Te zarar nedît bû? Belê elhamdulillah te jî wêrê. Û tu hatî qerabo kirin? Ne min nevêt. Boçî te nevêt? Heş wî tiştî nakem yani kilawa da û ew hama bijîm û Yani qet nedaye hewa para ken te emel nemaye? Çi êk sadece me emel nîne gel bi hikmet. Boçî? Naden yani. We'dek dabû Ne nedabû? ne çünkü vê gavê hindeka 120 defterê çêkirî. Li çar de. Tena tu zane her ne yani ka çi çêbiye paşî werin ka bo nedaye. Yani hindek hene ku dirist jî nenivîsî bin. Hema xwe yekî dirist nenivîsiye. Ji min bigire ewil şexs dilê kesê nemînî tu hemiya. Hewa zêdetir nivîsiye. Gelek ew ham yani. Ji ber hindê tu dibêje bes te bibe. Lijne danay, lijne koyna. Êk lijne hat û çû. Herê ew lijne hat bexdê 120 defter û 200 defter. Ma nazivrît bîştê kana sere çi ew ham in. Dav çîn seh kenê, dirist keyn, tedîl keyn. Çunkî me bi xwe xwe şaxifan jî gurî deyne ew bi xatira wan xilas. Gavê xirabkirinê bes bi xirabkirinê zîrekin dên dê xirab keyn. Tu bi xirab key sebeb çi ye? Yani ev tiştên in. Nûke te çi divêt mesela? Nûke te qerebo xwe nevêt. Te qerebo xwe nevêt. Nî ne çunkî nî ne ma ka. Baş e. Gavê heqê bila muwazifa bidin gavê memnûn in me. Ew xwe muwazif dihêt me qerebo xwe ke dê bi xwe şûl ken yani. Ji ne bila bê sehkete îmarê ka çi mesele? Heke her her nefsî axiftin nefsî tişt bin dê bi xwe sehkeyne hilûla. Tu zanî çawa sîga me hate sotin? Ne ku em sebeb. Hikmet sebebî vî tiştî xirekî bû eva bi serê dikandara hatî. Bo çi hikûmet sebeb e? Hikmet sebeb bû çunku ji kehreba hikmetê hûl me hate henê. Mala geleka xirab bû. Yek tewîz jî neda. Me tiştek divêtin bila axiftina serokî Mesûd Barzanî bû me cîbecî bikin. Tu wê şevê de got vî xelkê qerebû ke. Erê baş e bo çi qerebû nekir? Heke bên qeyran e direw e 2013 bo çi qeyran nebû. Vêrê me dengê xwe yê dawî ew çûye ser wê kursîkê çi kes bitin. Baş. Li parlemanî bitin yan muhafazê bitin. Me dengê xwe yê dawî çûye ser wêrê. Vê ew pişta me bigiritin. Ne pişta şexsekî bigiritin ku dilê wî çi bitê tewqîekê bi wasiteyê şêxekî yan mesûlekî yan hêrvekî bê dest xwe bidayîn ser milkê xelkî. Vê gavê dibêjin dê avayî xerab ken. Dê çawa xerab ken? Heta ew va yanî ev avaye hindê rih ji me êkê maye mistehîlat e bête xerab kirin. Ha dê mişkile Yanî mişkîlet mezin Dê mişkile tu zanî bo çi dê mişkile Çi mişkile dê çi be? Çunku xir deyndar e. Em qebîl nakin. Xir deyndar e. Deyndar in qerdarê xelkî ne. Her ro yekê Efxanî yekê Tirk heta berî çend roja jî yê Tirkê hatî şikiyata yê Duhokê kirî dagene sicnî ve sera deynê xwe yê berî sê çar sal e. Dikandarê Dey xir deyndar e. Geleka zêrê jingê xwe difirotîn. Mişkîlet aîliyê çê bûyîn sera van tişta xirek. Ez ricayê ji Ferhat Etrîşî jî dikem. Heke harîkar e me me dengê xwe dayê ku harîkariya me biketin harîkariya vî xelkî biketin ne mala me xirab ket. Qerebûya ev dukandarên ku sala 2013 heta niha nehatiye kirin. Bo çi nehatiye kirin? Muamel to geşinekî be. Yani berî her tiştekî Şehyan Xan 2013 ev hadîse wa çêbûy ku ew bînat hatiye sotin. Yani berî me pitir salekê ev wekû îdaranî ya parêzgehê piştî hilbijartinê sala 2014. Ya duê bi rastî hindî ez lê geriyam çi tiştê yasayî û îdarî nîne ku li ser hikûmetê ferz ketin her kesê dukana wî sot an xaniyê wî sot an av rabû an her kêşeyeka dibît ku hikûmet para bidetê qerebû bike. We'd ji wan re hatiye dayîn ku dê hûn qerebûyê werbigirin. Min nedaye we'd, ez nizanim. Her di wê şevê de Serok Barzanî serokê me ye, babê me ye, babê vî miletî hemiyê ye. Bir qiyalê day. Qerebûya vî xelkî bike em zîtirîn wext. Li ser wê binyat, li ser wê sozê xelk li benda qerebûyê ye. Min çil ber dest nîne bes ez bawer jê dikem evî biraderî vî hevalê ku we gotî bes çi tiştê resmî li ber dest me nîne wekû nivêsar. Tu zanî ji îdare em nivêsar e û pare gelek e 11 milyar in qerebûya vî xelkî. Xwe 2013 hûn bila baş bû me tiştekê nîdan me sehkete yani vî tiştî ne wisa yani warê wala mihafizê dî çû e. Yani bila çek Neşaya gote me. Me xwe miracaet yê li hizbê, hikmetê, hêve, wêve em gelek hatin û çûn, çûn ya def Emer Hûreyî. Emer Hûreyî mesûlê liqê bî. Gel me hat em birîn nî qaymeqame. Me gelek miracaet kir. Em çûn ya sere. Gelek erda me xwe miracaet kir. Got baba ev avayî bala xwe li xelkî veken da dikanê xwe xwe çêkin eve. Me taleba lijnekê kir got erîzeke binivîsin bo cenabê parêzger. Ev cenabê parêzgerê def me. Em taleba lijnekê dikin bê sehketê piştî me çêkirî. Girêdana şelmana bila muhendis bên bila sehkenê ka çawa hatiye çêkirin. Ez daxwaza tewîzê dikim. Zayden Heko sotî bê me te dinya ku qumaşî me hebû. Ez bûme xidanê xwe 10,000 Ev qiste eve bila bûme ser şêwê Ji ber vê ne alemê. Bila ser şêwê qisto jî bidene me yanî bila ew jin te pêngava pêş me ve paven yanî hikûmet ya rawestiya hîç rengekê pêngavê pêş me ve naavêt. Ferhad mesela qerebû geşekî ve. Hindî ez zam sê çar ca hatiye firêkirin encûmenî wezîran çunku pare gelek e deselata parêzgehê de taybetî vê gavê tekîd Deselata parêzgehê de û îdara parêzgehê de nîne nêzîkî 11 milyara ye. Baş. Hindî ez bûyme parêzgar ez bijim carekê yan du cara me dîsa ew kitaba nî kiriye ve û me bo encûmenî wezîrana firê kirî ku ev xelke bête qerebû kirin. Çi sebe nehatine qerebû kirin? Nînin, Qeyran e? pare nînin, qeyran e, pare nînin. Hîviyek heye piştî qeyranê ew bêne qerebû Yani kirin? berî vê gavê xelkekî hatiye qerebû kirin cihê dî meselen keys hebûyne ez nabêjim gelek bes keys hebûyne û xelkek hatiye qerebûkirin. Baş e piştî hewa kitab bo Encûmenê Wezîran bilind kirî bersivek heye wan e? Çi bersiva wisa nehatiye ne ez bi nehesiyê me bersiva me da. Daîra Kahire bê sebebê çîka me sotne. Hikûmet sebeb xwe sebeb nîne me agir neberda çîka xwe. Kêbilê me yê hikûmetê daxilî çi bînahata danînin. Her wextê em gehîne derê bînahatî xilas hikûmet heta amûdê heta derê bînahatî wayirê tînît. Daxilî Bînayetî ew xel bi xwe çêdiketin. Hikûmet li vêrê, hikûmet li vêrê ne sebeb e? Jinê wesayê nivîsayê şortê kare bê negotiye ne xetayê daîra kare bê ne ne xetayê hikûmetê ne û negotiye jî xetayê hawlatiyan ê gotî şortê kare bê çi bû. Vê gavê sîkaçe lê hate sotin we dîv çûn bû kir we belkî ez bim şexsek girt bitin we negirt bitin ez miha ji wê ew dîn ne bes vê gavê sîka me hate sotin şeş cihan dî sîkaçe lê bû û zerara wê şeş cihan diya wê bû Çi dîvçûn nehate kirin. Te wextê min nebû ez bijim hewceyê vê nîqaşê nîne ez çi cavê te Ser wextê we çi dîvçûn nehatine kirin? Ser wextê me ser wextê me me lijneya çêkirî her dîsa serokê bajêrvaniyanî Kak Îhsanê çûy lijna fennî ya dîrase kirî layanê fennî. Wekû qerebû em neşêm kên çikû mewzûê qetiyay mesrefê lê kirî dikanê xwe bi xwe çêkirîn em vê gavê nizanin kanê kî rast bêjît an rast nabêjît. Lijneka bi hewzeyê û me firê kirî. Yo firê kirî gotî ev bîna te hikmetê gotî yê saqit bî çê dê xirab kin. Bo çi dê xirab kin? Bînayet me yê çêkirî we bi xwe emrê de me liq gel me ya hatî em ê çe belediyê belediyê teîda ser me çêkirî me bînayê 200 defterê 2 milyon dolarê Me yek lê kirî. Vê gavê heme sîka dihûkê jî gereke sîk li wê mezbîttir, baştir, cantir, temîztir hebin. We'd em dê sîka xwe xirab bikin. Pêşniyara lijnê ye, lijneyeka fennî ya çûye pêş. Ew muhendisê di berê xwe daye gotiye ev bîna te hindiyê sotî, ew xwe dibêjin sê çar car sotî. Xirab e, em zemana hindê nakeyn, ev bîna te xirab bîtin sibayê êk bibîte qurbanî her dîsa ew xwe dên gazin dake. Ji ev e ev e pêşniyar e wan muhendisayê berê xwe daye gotiye ev bîna te Pêşniyar e, bes dête cîbicîkirin biryarek heye bes kak Abdullah. Hewt vetîn cewab mesela xwe ya bînayetê werbigirin. Baş e. Ya qeyranê cewab ew e ku piştî qeyra ya qerebûyê piştî qeyranê. Çi me gotî bîst ewraqet hewayê çûne de muhafizî. We rojekê muracaa min kiriye. Ne seydanî bica em ê muracaa ev dê me Navat bêjît em çûne de filan kesê bira ma tu bûnaye de. Serî me yê rakirî me yê dana ku wê zê bike. Yani me de ku tu jî pê bihesî tiştî ew tiştekê can yani keyfa me hat vê ku tu pê bihesî. Ew şûlê waye. Tu neşê bînayetî çêkî ew reîs belediye, muhendis e, muhendisê tatîne pêş. Îhtîmala şelman xwe li ber negirin. Te şolekê baş bi xwe kirî bes îhtîmala ew Muhim ew babet ew babet çi biryar nehatîne dan xwe xwe pişt rast ken xwe pişt rast ken aciz neken çi biryar kesê nedayne çi bînaet xirab Hezkirina tarî kariya me. Lijna kadî ji bo Meldîv axivna xwe bo me firêke piştî me çêkirî. Wekî lijna wa derketî seyda agir pê vebû. Bila bê sehkenê eke Qerara we her wek ya berê bû, em Meldîv axinda te, me qebîle çi lê dikin dirust e. Tiştek heye ku hîn dê biryar dan bo xirabkirin an nexirabkirin? Me çi biryar nedayne û xirab bin û wek ku em biryarê bidin jî ne lijnekê û du lijna û divê xelkî jî bînîn û em wisa bi senayî bînaetekî xirab nakin. Xwediyên dikanên Urziya kevin ya Dihokê bersiv û axiftina parêzgarê Dihokê wergirtin. Taksî Remezan li vê derê bi dawî nayê dê li Dihokê bimîne. Dê li pey wan pirsgirêkan bigerîn, dûvçûnê bo bikeyn, hewl bideyn aliyên berpirsyar û xwedî biryarê bigihînin xelkê û gileyên wan e. ڕۆژانە سەردانمان زیاد دەکات. ڕووداوەکان لە پۆرتاڵی ڕووداو بزانە. یەکەمین و تۆش یەکەم بە لە زانین. کارێکی قورس لە ڕۆژێکی مانگی ڕەمەزاندا. ئەنوەر تەمەنی 47 ساڵە. لە نێو خێزانێکی جوتیاردا گەورە.